Silav bo hejîkerên zanistê li zanista pola nehê li bendê çardê pişka duê li wana çarê li babetê pêkvelikan û navokî. Li vê babetê her dê behsî beremînana wizê ji navka gerdîleyek heyîn. Pêkvelikan û navokî Êgirtina navkên gerdîlên biçîk e da navkeka mezintir pêk bêtin û wizey berdetin. Çend navkek êk bigirin da navkeka mezintir çêbît û wize bête havêtin me karib wê wizê heyî da evê wizê dest xwe ve bînîn. Pêtivî barê plazmayê hey, yanî heta ku pêkvelikana navokî rû bide divêt zal bibîn ser hêza dûrkeftina di navbera navokên bargên mûceb de. Çunkî ev cûre berhemîna wizê di nav rojê bi tenê ya hey. Ser erdî hişta em mirov negeştîne vê rêkê ku wizê durist bikeyn li pêkvelikana navokî. Tenê di nav rojê de ev e çêdibîtin û ev wize dibe berhemdê. Tê de li nav rojê du gerdînê di haydrocînê ê ku du digirin tê de gorîn bo gerdîleyeka hîlyûmê. Û wizeyek derdikevît ev wize ew e ewa bi germî digehîte me. Lê ev rêk e, pêtivî bi barê plazmayê ye. Barê plazmayê çi ye? Têkelek e ji ayonan û elektronan. Yanî germatiyek divêt hind zêde hebibît, bigehîte 100 milyon pilên silîziyê, hind bilind bibîtin, heta ku du gerdîlêt haydrocînê, çunkî du protonên mûceb da nêzîkê ku du bibin, heta ku em zal bibîn ser hêza dûrketina navbera navgên barkên mûceb, em pêdivî vê dereca germiyê ne. Ev dereca germî eger hebîtin, hingî du mûceb anku du protonê haydrocînê di nêzîk ku du bin, eger gerdîleyekê du proton hebûn hingî dibîte hîlyûm û wizeyek tête havêtin, ew wize bi şêweyekî germî gelek berz derdikevîtin. Min fawziyayên pêkvelikana navokî. Çunkî me got pêkvelikana navokî pêtivî bireka mezin ji wizê heye da ku parastina barê plazmayê biket. Yanî hend dereca germiyê divê bigehîte 100 milyon silîzî heta ku ew nêzîkbûna bargên mûceb çêbît. Ku gelek pitir e ji wiza peyda dibît li pêkvelikan. Yanî eger ew wiza em deynê da ku pila germî hinde bilind bikeyn, wizeyeke gelek pêdivî pê pitir e ew berhem dide, ew berhem tê kêmtir bîtin. Kewate em nûke malê de neşîn vê rêkê kar bînî çunkî pêtivî bi wizeyek ku gelek mezin heye ta ku dereca anku pila germî bigehîne 100 milyon silîzî. Dê kêmtir kehreb anku wize dest me kevîtin. Kewate em dê kewate ew bi rê wiza me sarf kirî dest me nakevîte ve. Berkeftin bi rûdanan kêmtirin. Li mifayên vê rêkê eger paşerojê de bête kirin, ev rêke kêmtir dê rûdan lê çêbibin. Yani bi xeletiyên wekî ku rûdana karesata ew li Ukrayna ya Çernobilê navkargehê de peqiye ve ev e di vê rêkê de kêmtir dê rûdanên di vî şêweyê durist bin. Mifayekê dî li vê rêkê ew e ku zeriyan ji stûmenê yanî sûtemenê ku gelek zêdetir wizeyê ku gelek zêdetir tête berhemînan li rêka kerdina navokî de. Eger bêto ev rêkeye bête bikarînan dê wizeyeka pitir berhemêtin. Û zana ew ê ku vekolîna dikin, vekolînê dixwe ser haydrocînê, hawtoyê haydrocînê du û hawtoyê haydrocînê sê dikin. Çunkî haydrocîn ev e hemî haydrocîn hemî ya ê ku protonê tê de hey. Bes ev ê çi newtronî ne? Ev ê newtroneka hey, ev ê du newtron yanî protonek û du newtron bîte ev haydrocîn sê. Haydrocîn du êk proton êk newtron, haydrocîn êk yek proton tune hey bê newtron. Çend newtron pitir tê de hebin mecalê hey ku pitir wize berhem bêtin. Çunkî demê proton û proton yek û digirin hîlyûmek çêdibît ew newtronê dimînî te ve zêde ewa dê dihavêjte derve ew dê bîte wize. Kewate taqîkirin vekolîn ser cûrê haydrocîn du haydrocîn sê tête kirin. Zeryoyên ji stemeriyê me got li vê rêkê ewa pêkvelikanê wizeyeka gelek zêdetir dê dest me kevît li rêkên berî vê. Yanî êt litreka an grameka sûtemeniya kalêka pêkvelika navokî wizeyek jê dihê dê gelek pitir bît ji wê wiza derdikevît ji baristê kalêka kerdbûnê de. Sê, bermayikên wê mifayê dî pêkvelika navokî eger bête kirin dê bermayikên kêmtir hebin. Wekî me got li kerdina navokî gelek bermayikê wê tîşka de nav bi hezara sala. Li vê rêkê de tîşikdan tê de çênabîte ve anku bermayikê pêkvelika navokî tîşikder nîne. Kewate ji ber vê çendê pêkvelikan jêderekê paktir e anku pakiştir e ji kerdbûna navokî de. Kurtiya babetî. Pêkvelikana navokî ê girtina du navokên biçîktirin bû navkeka mezintir pêk bêt û wizeyek de bi dest me bikevît. Heta nûke neşîn pêkvelikana navokî bi kar bînîn. Çunkî pêtivî wizeya ku gelek berz heye da ku em gehîne wê barê plazmayê anku ew germiya zûr. Zûriya sûtemeniya dest kevît li pêkvelikana navokî û kêmatiya bermayîkan ew her dûk ji mifayên pêkvelikanê ne.